Îro wek hûn zanin em li ber şahiya îmzekirina vê romanê ne. Lê derê te di rê de di bosekê de tê li hacizekî disekinê û hineke din derdikevin wî hacizî mitlaq narijê xwar vana jî dabine wan û ew kurka şengek tê. Me Mihemed Heweş Kirno ye, ez ji bajarê Kobanê me. Îro şahiya îmzekirina romana min yekê ye, navê xwe Sifr Ricû e. Ev romana êşa miletî me di va deh sal 11 salê herbê de çi pê hatiye piştî îctîmaî bêtir em lê terkîz dikin bêtirî yanî tevasîlê herbê îctîmaî em li milet çi kirî vê vê herbê û Ez êdî me xelk bixwîne miletî me ye wan re gelek e. Me şahiya îmzekirina romana nivîskar romanvan Mihemed Hebeş Kurno Hêviya Vegerê ê ku bi navê bi erebî daketî Sifr Rucû e. Li gor nêrînê min de ez nêrim li ser milê me her kesî dikeve ku em piştgiriya zanyarên xwe bikin û zanayên xwe bikin û nivîskar û romanvanên xwe bikin ku em li milê wan bisekinin ji ber ku ew jî ku kanibin tiştekî ji me re pêşkêş bikin. Bi rastî hîro hazirbûn hazirbûnek baş bû yanî gelek însan hatin hazir bûn di wana de dîroknas in, zanan in, xwendevan in, Kesên ku ji romanê û helbestê hez dikin îro hazir bûn. Lê ez dibînim bêtirî wanî jî karibûn hazir bimane. Ji ber ji ber li vî welatan, li va welatana û bi taybetî li vê derkê yanî li wîlayeta Nordrhein-Westfalenê hejmarê kurdan gelekî bilind in. Ez bêvî me careke din ku merî bi rastî her kesek bi mesûliyeta xwe bihisê li hemberî hev di, Çi romanvan û nivîskar li hemberî gel û çi gel li hemberî wa kesên zana, ez bi hêvî me ku merî kanibe bi wê mesûliyetê bihisê û piştgiriya hev.